Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa xwe tira ser we tevika be hinc Xuda carekî dî ser ekranê Rehber TV hebûn mêvanê mala we. Seydayê me li me huzura we hazir e. Seyda hûn bi xêr hatin. Xêra Xuda li we be Xuda ji we razî be înşallah. Ecmaîn temaşevanê hêja pirsa xwe ser rêya telefonê hûn karin bipirsin Seydayê înşallah wê bersiva wan bi zindî bide. Pirsê me telefonê me jî ji wa ser ekranê xuya dikin. Sîda vekî pirsekî hatiye nivîsandin ez ê dixwazim sîda pirsim. Dibê gelo zekat a ku van tedê ê qût hene. Ma got genim van tiştê were jî. Zekata şebeşa, petêxa, findiqa tiştê pê ticaretê dikin. Ev rizqe, rizqê hinek tişta yê heywanê xwe ya fêkînê. Ama ji bo datîne û Zekata wan heye ya na? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve bihi nestaîn. Ma'lum Xuda Kur'an-ı Kerim de umumi olarak yani vakti bahse zekat etket bi ya eyyühellezine amenu enfiku min tayyibati ma kesebtum. Ey ehlê îmanê ji teyîbê ji qencê wî tisê ku kesb dikin. Yê mişterî îslamê ekser kesb dê me tisê ku tîcaret dikin. We mîmma exrecna lekum minel erdî. Umûmî Xweda dibê tisê ku ez ji we re ji erdê derdixim ji wî jî zekatê bidin û wela teyemmemel xebîse mînhû. Wextê we zekata xwe dan ji ê nebaşî wî jî qest nekin ê başî bidin. Yani ê xirabî ê xirabî nediye ku win bin dibê win wey qebûl nekira hinkê we heqê we bida we illa en tuğmîdû illa kun çavê xwe bigirin. Ji ber wî de ayetê Qur'anê de Xuda Azze ve Celle de ayet kiriya dinya dibê we enfiqû mimma rezaqnakum. Win binfiqîn di rêya Xweda tê em ji wicûbî yani zekat e. Wî malê ku me rizq daye we. Ayet kiriya dinê dinya dibê we enfiqû mimma cealnakum mistexlefîne fî. Win binfiqînî ji wî malê ku me wekiriye xelîfe li serê yanî bi ayetê de heqî zekatê tev umûmî ne. Yani ismen nabêje filan. İsmen nabêje îcar zamanê pêxemberê me de aleyhissalatu vesselam pêxember zekata genim daye ya ced daye xurme daye tiriyê daye çimkî li Medîneyê ev hebûne findiq û fistiq û zebeş û wê çaxê firingî û balcanê reş û sor nebûne. Îcar di mezhebê Îmamê Henîfî de Bilin mezhebê Îmamê Henîfî de dibê wacibe zekat temamî tiştê ku ji erdê derkeve. Çi derê biraz? Tiştê ku ji erdê derkeve îza kana mîma yezre'uhul ademiyûne. Wextê ku însan bi xwe bi destê xwe dazo diçe ji bo xatirê ku erd neba yan nema yanî zêdeyî çêbe pê zengînî çêbe di teva de zekat wacibe heta alimê esrê jî vî tiştî tewsiye ew dikin. Tasdîr dikin bê zahirê ayeta jî wisa ye. Tiştek pê zengînî çêbe. Îro mesela mêrik zebeşa dajo bi kamyona da zebeşa difiroje û bi trilyona qazanç dike. Çima li genim keve, çima li wî nakeve. Xwedayî dibê ji malê zengîna bisên bidin feqîra. Îja heta heta lew îttexeze erde û meqsebeten. Heta dibê erde bike qeseb. Qese van zilla. Zilla deyne ji zilla bişen bifirje zeka lê dikeve. Ew mescereten ya bike dar. Ormanlık. Ve menbeten lil heşîşî. Ke ji bo mesela diriya ev giya ku difiroşin. Heşîşa xwe van tiştê ku mesela jê tê. Yê jî fiyel usûl van tev da deh yek zekat Yani bura ve tê fahmê sî de tiştê ku zengînî pê çêbe. Tiştê ku zengînî lê çêbe İmamê Henîfî û İnsana danî be. Asî de ana mesela Mêrik 500 dolim dike fistiq. 1000 dolim dike fistiq û bi trilyona jê pere tê. Ser deh telefonê me imam bire mesela mesela hekî jî sen müsaade were. Ji İstanbul kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Saatên Xuda baş inşallah. Hemş Xuda re hûn jî baş inşallah. İşte razı. Daha soruyu min hebû. Belê. Suriyeke min eva Kur'an-ı Kerim Yani yekî Quranê Kerîm nizanbe yani mealê bixwîne Çawa ye? Ew ya aynı mesela dibe yani aynı ha Quran xandiye ha mealê xandiye. Yani aynı wê değerê de ne. İşte yani marka kitabı tartışmış bûn. İşte arkadaş diye ki ya diye zaten Arapça hatiye mealê bixwînî aynı Arapça bixwînî aynı diyece. Belê ka mesela pirsin inşallah. Ez Suriye ez nizanim ez. Xoca sormuş bikim inşallah em vê cevabê em vê hildin. İnşallah. Cevabek jî soriyeke min jî ev e xoca. Ser din tartışmıştı. İşte ava nizam yani arkadaş diyece. Diyece işte sorî ki dê xeberde diyece nizam Kur'an da dinî sen nem sen nizanim. De diyece mesela bilgi bilgi tune ama zanda bulunmuştu diyece yani ava ha yani Xwedê alî ha gotiye yani te sekesa ez nizam Kur'an da nivîsiye nenivîsiye nizanim. Yalnız yani te seka he diyece. Yani bilgi tune illa ki Tişta ane çatekî der xwe dexe yanê. Eva tişta jî yanê gunê wî he tune em yo jî. Kamê sîda pirsê înşa. Kamê sîda pirsê înşa. Wekî dan pirsê we hene? Na tune seyda Xwedê. Emanetê Xwedê bîn di xêr û xweşiyê de înşallah. Ji Bitlîsê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleykum. Aleyna aleykum selam. Hocama benim du heft soruya min hebî. Belê. Niha bu ben Türkçe söyleyeyim. Fark etmez. Şimdi bu korona hastalıktan olan biri ölüyor. Bunu kocası yıkayabiliyor mu? Kadın. He kadındır. Seyda'ya soralım inşallah. Aha ikinci soru da dün bir tane cenaze vardı defnettik. Aynı o şekil kocası bunu mezara koydu. Mezara koydu. He. Soralım Seyda Bir de inşallah. kafamda soru işareti kaldı. Dedim acaba böyle bir şey var mı? Yani benim bildiğim mesela eee, kimse yoksa erkeği onu yıkayabilir yahut onu mezara koyabilir. Ama şu an 84 milyon nüfusu olan bir ülkede yaşıyoruz. Öyle Evet. değil mi hocam? Bir, bunu bir aydınlatsa bize teşekkür ediyorum. Cevabı Türkçe istiyorsun. Kürtçe söyler fark etmez yani. Tamam inşallah. Tamam iyi akşamlar. teşekkür Allah ediyorum. Allah'a emanet inşallah. Temaşavan ki meydan hazır mecbur. Ji Mêrsînê kerem ke hûn bi xêr hatin. Ji Mêrsînê Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi berekatuhu. Çawan e Seyda? Hem Xuda re Xuda ji razı hûn jî baş in. Elhamdülillah. Hem ji Xwedê re be. Belê kerem ke. Seyda min gava din me gudarî kir Belê. ku ez ne yanlış bi di heqê zekatê de Îmamê Cafer Sadiq aleyhîselam dibê ew nebata te ji erdê derkeve zekat lê dikeve. Yanî porteqal dibe, sêv dibe, garis dibe, çi dibe bira bibe. Dibê ew tiştê ku wê ji erdê derkeve û wî însan jê faydalanmiş bibin zekat ji ser vî dertê. Belê. Acaba Ka Seyda tu xwe îna ev pirsa sorî nêvîd mabû. Seyda hîna dewam dike inşallah. Ka godarî kir. Belê. Evet Seyda dewam ke inşallah. Tamam inşallah. Hadi emanetê Xuda. Bên di xêr û xweşiyê de inşallah. Ser çava. Belê Seyda mesela zekat. Îca tabî me'lûm Îmamê Henîfî û van taîb îmamek bine tabî Îmamê Henîfî lem yeşterît en yekûne minel eqwatî ew mîma yeybesû. Şert nekirine mesela wek hinkî Îmamê Şafî wan gere qût be, bibe qût ya jî bibe hişk be. Mesela wek germa tê wek tiştê teze jî ev firingî miringî wan tê hişk nabin. Yaxud mesela zebeş petêx hişk nabin. Gotiya a ji wan rî zeka lê dikeve ve yudexeru û ne şert e ku bê qût bibe qût. Zeka li wan dikeve alimê esî pir viya dikin. Ve qewlul nexeî ev ya hanê Me'kulun ew la, çi bê xorin çi neyê xorin, wek dara jî deyne, darê hewre û bifroşe zeka lê dikeve. We huwe qewlu Dawud, Îmam Dawudê Zahirî, feqî Îmamê Şafî bûye, mictehidkî Îslamê bûye, xweyî mezhebî ye, kî bûye, alimkî mezin bûye, ew jî wek Îmamê Henîfî dibê. We qewlu Nexe'î, Nexe'î ew jî mictehidkî bûye, fî îhda rîwayeteyî de jî di rîwayeteyan de rîwayetek sed û we Emer bin Ebdulezîz, Emer bin Ebdulezîz ku bêsincî xurefayê raştîn bûye, Ew jî dibê li van tişta de her Temaşevanê me dibê Îmamê Cafer jî. Îmamê Cafer jî we Micahid we Hemad bin Ebî Sileyman evana tev gotine ku Tiştê li erdê derkeve ne şert e ku însan bi destê xwe deyne erdê ji bo xatirê ku biçine pê Menfîetê. mal menfîet zengînî pê çibe li teva zekat dikeve. Ve ala mezhebî Ebî Henîfete li ser mezhebî Îmam Henîfe we sahîbeyhî Îmam Hemed û Îmam Yûsif yecibu îxracü zekatî minel fewakîhî. Fêkiya. Fêkiha kulliha ket tifahî wek sêvê wel kumesra kumesra biyok e û we mişmiş mişmiş te diyor qeysî we xeyriha heta betêxî wel xiyarî. Di petêx yanî qawûn û xiyare de jî wacib e we li bazîncanî we xeyrî yanî li van tev da tiştê ku însan dayîn. Yani firingî û xiyar û petêx û şebeş û. Heta alimê esrê dibên dê belê ku hinkî alima ku dê zekat van tune te heta tanî çarşiyê belkî xela dibû. Wê çaxê bûsxane tune bûn û mal nedihat Belkî tenê ji bo xwarinê. Yanî îro mêrik çek genim davêje di genim de îlaç dike û gubre dike û bîçer dike û cot dike û Zekatê mecbûr bide. Lakî fistiqa datîne 500 dolim, 1000 dolim û mesela bi trilyonan per çawa ji wî de zekata di wî de tune be. Xweda jî umûmî dibê ji malê zengîn a zekatê bistî. Yanê mesela tiştê ku ji erdê were însan deynin bi niyeta zekatê alimê esreyî jî dibên yanê zekat lê dikeve. Bi niyeta kesbê yanê wek ticaretê. E wek ticaretê ji bo xatirê pê zengîn bibe. Zekata wî çawa derkevsê de? Zekata wî ji deha yek e. Dehayeke lakin tiştê ku bi avê bê avdan wek Misir bîstiyeke, wek mesela pemû bîstiyeke, wek mesela van dinê eger di fistiqa de, di findiqa de mesrefê wan lê bin, pere lê mesref bikin, mesrefa xwe yê derxin. Yanî ekser qewlê ulema yanî karin mesrefa xwe jê derxin piştî wî çima. Zekata wek a hubûbata ye. Ji dehayeke tiştê ku ji erdê derkeve ji dehayeke tiştê ku tîcaret be û mesela tabî pere û zêr wan çiliyeke. Û ê heywana jî xwe ayrîne mesela li gorî saye yanî. Ji ber wî hawê ana pirî mileta mesela di zekada findiq, fistiqa da hinkî van tiştê ku zebeşa petêxa wan da ji xwe behs nakin. Mezhebê Îmamê Henîfî, Îmam Yûsif, Îmam Mihemed û van pê şeş heb mucahidê ku me got, îmamê ku me got pir alimê zekata wan heye. Vê li teva zekat dikeve û yanî gerçekten ku zekata van mala bê dayîn feqîr namînin yek Û ev bereketsizî jî di erdê de çênabe û îro te diye ev baran ku nayê ku Xweda mihafize bike ku sala ku were jî baran neyê wellê ne ev çem û kanî û berij ew ê tev ziya bin. Ji ber wî hawey Pêxemberê me aleyhî salatu weselam dibê yanê wextê ku zekat neyê dayîn Xwedê Teala qet'a baranê dike. Seyda ku yekî Quranê Kerîm Erebiya yanî Quranê nikare bixwîne lê belê mealê wê Dibê gelo xêra wan yek e? Xêra wan ne yek e. Ana Quranî Kerîm xwendina wê meriv manaya wê nizanbe jî xwendina Quranî Kerîm ji kelamê Xweda ye îbadet e. Heta pêxemberê me dibê yekî ku yek herfkî bixweyne ji Quranî Kerîm deh sewab ji re tê. Ez nabim elîf, lam, mîm herfkî ye. Belkî elîf herfkî ye, lam herfkî ye, mîm herfkî ye. Yekî ku elîf, lam, mîm te dê serê sûrê Beqere de çend sûre dîna jî heye. Bi elîf lam mîm tenê 30 sewab jê re hasil dibin. Lakin yekî mealê Quranê bixwîne ew îlm e. Meşgule bi fayda ilmê. Yani îlm fayda ilmê çi be xêra wî ew e. Lakin xêra xwendina Quranê nagihîje wan yani. Belê. Sêda got yek dibê nizan Quranê heye tune lê belê Xwedê wa gotiye. Gelo viya çawa ye? Ana tabî di nav toplumkî îslamî de wextê ku nav alim û meşayîxa de û însanê ehlê dîn de meşhûr be ku Xweda ewa gotibe ew ji sabêje kafî ye. Belê. Yanî çimkî di nav toplumkî îslamî de îro pirî ewam nizanin ku Xweda çi gotiye, pêxember çi gotiye. Lakîn alim dibên Ji wan bihîstine. Mesela ji wan bihîstine pir tiştên di Quranê de jî tune. Pêxemberê Xweda di hedîsa de gotiye. Mesela di Quranê de tune ku zêr ji mêra re heram e. Ema Tewatir çêbûye îro ku zêr ji me re heram e. Xweda di Quranî Kerîm de negotiye hevrîşim, cilî îpek ji mêran re heram e. Hema di hedîsa pêxember de heye. Mesela di Quranî Kerîm de Xweda negotiye însan nikare bi xatiya pîreka xwe ya meta pîreka xwe pîreke wî li balê be nikare pê re bizewije Xweda negotiye. Hema pêxember gotiye û heram e. Yanî pêxemberê me dibê çiqa ehkam di Quranê de nazil bûne Ew qas jî di hedîsê de Xweda ji me nazil kiriye. Îca îro hinkî fasiq û facir înkara hedîsê dikin, xaya wan ku Quranî ji rakin. Îro ne bi hedîsê ve kes Quranê fehm nake. Xwedê Teala yanî van ehkama umûmî gotiye. Te li mêj kin. 82 cara Xwedê Teala emrê bi li mêjê dike lakîn erkanê li mêjê şerûtê Ama sêda çi nekiribe em bên nebîstiye ku alima jî gotiye ji qafê xwe de nikare bê Xwedê wa gotiye. Ji qafê xwe nikare. Ana mesela tebî di vir de Mezhebê Mu'tezilî û ê Îmamî ya. Dibê însankî bi qafê xwe, bi eqlê xwe hukm bike ku filan tişt qebîh e. Mesela ana te bî komûnîst bawriyê bi Xwedê tune, pêxember tune, bi axiretê tune. Lakin yek sebî kî hîlne bavêje agirê, ev eql û teb tev hukm dike ku ev ya tişkî qebîh e. Li gorî Îmamîya, li gorî Mu'tezilîya dibê roja qiyametê pê bê mesûl kirin. Lakin li gorî ehlê sinet Eş'erî û Maturîdî û van eqîdeyê nê dibê temam. Qebîh e tişkî qebîh e qe eql, wijdan pê his dike, lakîn Xweda dibê wema kunna muezibîne heta nebe'ese resûla. Heta em pêxemberan neşînin em kesê nadin ezabdanê. Yanî ezabê axretê, cennet, cehennem, mukafat û ezab piştî ku wehy nazil bû. Wextê ku wehy nazil bû yê ezab yanî bi eql hukum ke bi tişkî ev tişt qebîh e û mele û here bike jî heta wehy nazil nebe qiyametê ceza tune mukafat tune. Müsaade Seyda be deheb telefonê me hene Seyda em wan bigirin. Ji Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Diyarbekir. Alo. Kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Çawa selam baş. Hem Xuda hûn baş in. Belê kerem ke. Seyda ku cê camiyê camiya ku cê wê camî be îcar mere xera bike. Erê. Îcar wiya bi çi hawayî mere bike Seyda? Ersa camiyê ne wisa ciyê şûna wê. Camiya kevn xera kirin. Erê xera ka ersa wê çawa be? Ersa wê çawa be? Ka me Seyda pirsê inşallah. Wekî dan pirsê wê hene? Na savê savê. Emanetê Xwedê bîn di xêrê xweşê de. Ji Wanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Ji Wanê. Wan. Wan ne hazir e. Ê hevalê Wanê temaşevanê Wanê ji xetê ketiye. Sêda bê dibê yek pîreka wî rehmet bike. Gelo kare pîreka xwe bişo. Yani Oslawiye. Belê mêr kare pîreka xwe bişo, pîrek kare mêrê xwe bişo. Caiz e. Heta Hezretî Ayşe radiyallahu teala anha divê ku eqlê me yê wê çaxa wextê pêxember wefat kir. Eqlê me yê ana ê wê çaxê ana biya me yê pêxember bişûşta. Me ne li Ehlê mala wî yanî. Bişûşta. Yani kitabê şerîetê de divê mêr kare pîreka bişo, pîrek kare mêrê bişo. Bi qenaeta min mezhebê Îmamê Henîfî de Dibê wextê ku yek dimire nîkahan betal be nikare lakîn bi tûn alimê dinê dibên kare yanî mêr kare pîre kare. Xistina mezel jî kare tê mezel. Ez xwe nav mezel de jî di xistina mezel de sunnet ew e yekî meharimê wî bin. Belê. Wexta ku pîreka pêxember wefat dike Hezî Zeyneb wala qîza pêxember bîye pîrek qîza pêxember pêxember aleyhisselam dibê yekî ku ji nêz de neçûye livîna xwe ba pîreka xwe bira were ew defin bike. Ev ya hîkmetî wî ji yekî ji nêze çûye va pîreka xwe tabî ew belkî muamele tê bîra wî. Yekî zû dest pîreka dûr be bira ew wê defin bike. Îja yekî ku meharimê wê be mesela apê wê, birayê wê, xalê wê, bavê be çêtirek wê defin bikin. Çimkî wicûda wê bi keys dikin yani. Belê. Sêde mesela şuna camî hefta dina bi rastî serê meselê em pir sekinîn. Belê. Camiya camî xira kirine demek camî no çêkirine. Şuna camiya kevn kayê çawa? Ana camî kitabê şerîetê dibe wextê camîkî ku ew mehela xerab e ji wê bar kin herin. Ya ciyê camiyê teng ve û têra miletê neke. Û bibe ciyê zibilê û û necasetê û pîstiyê karin wê ersa wê bifiroşin wê camiyê xera kin aletê wê bin cîkî dinê bi wî pereyê sekî dinê bikerin bikin camiyê ev ya indî diçe. Heta di zemanê pêxemberê me de aleyhîsselatu weselam Li Bexdayê camîkî hebûye gerek rê di binî camiyê de biçiya. Camiyê xerab bûne rêya umûmî di wê de biçiya. Îcar ji Hezretî Umer re xeberê diçînin. Radiyallahu teala anh dibê em çi bikin? Hezretî Umer dibê wî ciyê camiyê wî bifiroşin û mesela wî perê li cîkî dinê erse bikirin ji bo ku weqf e. Weqf tabî tebdîla wê dekişkirina wê durist e xusan yanî Îmam Yûsifê fetwayê diha zêde dide. Û wî ciyê dinî ji xwe bibe rê. Ulemayê Şafiî çi çawa li meseleyê dikin? Ê Şafiîya de jî dibên. Ê Şafiî dibên wexta ku indî ji camîtî re ji îbadet re ne salh e, ê meriv wê bifiroşe, aletê wî ji ber cîkî nê camî çêke. Şûna wê? Ku îmam bixwaze yanî nêzî wê lêke çêtir e. Şûna wê jî yanî wexta ku ew ku Ew qudusiyeta wê dere? Qudusiyeta wê ev heye. Wextê ku qudusiyeta wê bi wî pereyê cîkî nê erseyê nekirin, gerê wê derê mihafize bikin. Çimkî heta heft tebeq erdê, heft tebeq asîman camî miqedes e, karî însan di wê de ewk bike. Kare yanî îtîkaf bike. Lakîn wexta ku bi wî perey ersekî dinê kirîn, sondî ew ji weqfiyetê derdikeve û ciyê nû dibe weqf. Yanî meqsûd ji weqfê însanê ana ku me weqfe. Yanî ku wê ersê se bi kirtasî heta maşallah me sekinandî wê ersê ku bifiroşin Têxin camiya din a ji xwe ew qediya hukmê wê. Hukmê weqfî tê tê bi ser vira. Û çû. Wê ersê wer mîne gere bê mihafeze. Gere bê miqedes mihafeze kirin heta necaset jî gere nekeve. Nekeve. Wek camiyê. Mihafeze kirin wek camiyê. Sê deh telefonê me ne man bigirin müsaade we be. Ji Wanê kerem ke hûn xêr hatin. Wan. Ji Wanê kerem ke. Temaşevanê Wanê carekî dî ne hazir e ez bawer im. Em ê duda bigirin. Mersîn kerem ke hûn bi xêr hatin. Hocam selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Ee, hocam iyisin inşallah. Allah razı olsun. Siz de iyisiniz. Allah razı olsun. Seydama da selamlarımı, hürmetlerimi iletiyorum. Aleyküm selam. Allah razı olsun. Ee, hocam bizim bir arkadaşın bir sorusu var. Diyor ki biz Kur'an-ı Kerim'i Arapça okuyoruz. E, namazımızda Arapça e, okuyoruz Kur'an-ı Kerim'i. Yani diyor Arapça okunması hakkında bir ayet veya bir hadis var mı? Hani e, insanlar Kur'an-ı Kerim'e hemen e, öğrenme konusunda bazıları zorluk falan çekiyor ya hocam. Evet. Yani böyle... E, yani Fatiha'yı diyelim ya da bir süreyi Arapça okumak zorunda mıyız? Yok yok hocam e, sadece Fatiha değil. Ya mesela e, ben arkadaşa tavsiye ediyorum diyorum ki işte Kur'an-ı Kerim okumamız lazım Arapça falan öğrenmemiz lazım. O diyor ki yani ben niye Arapça e, okuyayım ki ben Türkçe mealini okuyayım yerini tutmaz mı Allah yani zaten şimdi anlıyor. bu namazda mı dışında mı? Yani dışında da namazda da hocam. Tamam. He, yani e, e, bunu belirten bir ayet veya hadis var mı diye soruyordu arkadaş. Ta tamam inşallah soralım Seyda. Çok teşekkür ediyorum. Selamlarım, hürmetlerimi. Ecmaîn Allah'a emanet inşallah. Size soru zaten bu, bu en son soruda kalmıştık. Diyor acaba namaz ayrı malum normal Kur'an okuma ayrı diyor. Onunla ilgili bir hadis. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de evet. bu Hamim sureler Kur'an'ın sonundaki en çok sureler inna enzelnahu Kur'anen Arabiyen. Biz Arapça bir Kur'an'ı gönderdik size. Yani Kur'an Arapçadır. Arapça dışında başka bir dille tercüme edilse o Kur'an değildir. Yani maaldir. Maal Kur'an değildir. O şimdi bir ayet değildir, on de ayet değil, belki yüz ayetten fazla. Yani biz Kur'an-ı Kerim'i Arapça'yı gönderdik. O Peygamber aleyhisselam Arapça okumuş. Hatta e, namazda Arapça dışında yani bütün alimler diyor e, Arapça dışında dua da edilmez. Bir e, rivayet İmam-ı Hanifi'den vardır. Diyor insan mesela başka bir dille de yani dua edebilir ama cumhur diyor namaza mesela Peygamber aleyhisselatü vesselam diyor akrabu ma yekun abdu ilallahi ve sacidun. İnsan çok Allah'a yakın iken secde halidir. Fet'ullahi fi feqaminun en yukbele minkum. Yani siz Allah'tan dua edin, layıktır ki dualarınız kabul edilsin. Çünkü secde hali en çok insan Allah'a yakındır. Ama yine de insan e, Arapça dışında dua edemez. Hatta zaten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulaması hani Kur'an'ı namazda Arapça yani Peygamber Aleyhisselatü tevatürle delildir o da. Tevatürle bize yetişmiş Peygamber Arapça dışında ne yani Fatiha ne başka dua hiçbir şey yapmamış yani. Ha şey okusa, meal okusa onun sevabını alıyor. Şimdi meal okusa o şeydir yani İlmin, o ilimdir. İlmin sevabı. İlimdir yani bu ayetlerin mealini, manasını öğrenmek istiyor. Yoksa Kur'an olmaz. Kur'an değil. Meal Kur'an olmaz. Arapça dışında Türkçe, Kürtçe, Farsça herhangi bir dille hatta İmam-ı Hanifi diyor. Mesela bir insan Müslüman oluyor. Arapçayı bilmiyor. Arapça dışında İmam-ı Hanifi diyor Farsça okuyabilir. Çünkü bazı rivayetlerde ehli cennetin e, yani konuşmaları cennete Farsçadır. Rivayet. E, rivayettir. İmam-ı Hanifi öyle diyor. Lakin mesela başka alimler herhangi bir dili bildiği bir dille Fatiha'sını okur ta öğreninceye kadar. O da fırsat vermeden Arapçayı öğrenmesi lazım. Evet. Öğrenmezse günahkar olur, kabul olmaz. Normalde ulemanın e, geneli caiz e, umumi yani hiç Ama. kimse mesela fetva vermemiş. Mesela bir insan Fatiha'yı Arapça öğrenebiliyorsa onun dışında bir dille okusa namazı kabul olmaz. Fatiha bilmiyorsa Fatiha miktarınca ayakta duracak. E, Fatiha miktarıyla mesela başka ayet okuyacak. O bilmezse zikredecek. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah allahu ekber. Ta e, Fatiha kadarıyla. Fatiha, evet. Onu da bilmezse o kadar duracak o sec, e, rekuya gidecek. Seyda hep telefonu hemen muacı bigirin. Evet. E, Diyarbakır kerem kevum hayratın. Selamun aleyküm hocam. Aleyna aleyküm selam. Selam hürmet Seyda aleyküm. Kerem ke. Daha sual معنا. Bele. Ama durum koşul şart belli malumu. Örneğin xanî bê xanî bi xanî kî bigirim. Me tuş piyasê örneğin deyn bike zêde tê ji banka hindikî daha indirimlî tê. Ha xanî hazîka erebe. Erebe jî mesela em awa bibêjin erebê wan li ser zurliya didin ya engeliyan. Ew jî ÖTV û şû bû jê nagire indirimlî dibe merava şi banka. Xwe indirime tu xwe pêşin digirî ma û caiz e zirar tune. İndirimi a özürlî ji xwe tu perê xwe didî tu erebê kêm erzan distînî. Ê ama mesela örneğin 150 milyar xwe 150 milyar tune nîvî pêşin dixwaze em ê nîvê di jî taksîta bağlamış dikin. Tamam kam ê sêda pirsin. Erebe kredî û xanî. Erê. Belê. Wekî nane pirsê wê. Na teşekkür. Emanetê Xwedê bîn xêrê xweşî dê. Ji İstanbul kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm hocam. Aleyküm selam. Hocam bir sualim olacak da. Buyurun. Hocam e, mezarlığın içindeki meyve ağaçlarından e, eve getirmek caiz midir? Mesela orada e, yiyoruz ama bakıyoruz ki böyle fazladır dökülüyor oralarda hep e, şey oluyor. Sahipsiz midir? Onları e, alıp eve getirmek e, caiz Şey, şey sorayım sahipsiz midir o? Efendim hocam? Meyve ağaçları sahipsiz midir? Sahibi yok mu? Hocam mezarlıkların içindedir. Tamam şimdi mezarlık birisi ekmiş mesela. Öyle midir? Belediye mi ekmiş? Yani hani muhtemelen birileri ekmiştir orada. Mülkiyet var mı onu demek istiyorum. Vallahi hocam bilmiyorum şimdi biz mezar... O kadarını bilmiyoruz tamam. Soralım Seyda inşallah. Tamam hocam. Allah'a emanet. Size temaşevanê me ku yani kredî mere bikişîne xanî bistîne çawa ye? Ya jî erebê. Ana kredî bi faîz bikişîne û erebê bistîne ya xanî bistîne ersê bistîne her hangî malekî bistîne heram e. Yani faîzê re fetwa tune. Nebe zaruret însan bi faîz dikare miamele bike. Pêxemberê me aleyhisselatü vesselam dibê ê ku faîzê bixwe, ê ku bide, ê ku katibî û şadî bike le'enta Xweda lê ye. Heta Pêxemberê me aleyhisselatü vesselam dibê 72 gunahê faîzê hene. En gunahê biçûk însan e wek meharimê xwe re ne'uzûbillah bi diya xwe re biçi bike. Yani faîz gunakî ku say Xwedê Teala tehdîda ku di Qur'anî Kerîm de vî faîzê kiriye di heqê tu gunahî de nekiriye. Fe'zenû bi harbin min Allahi ve Resûlî. Ê ku faîzê terk neke bila xwe ji herba Xweda û Resûlê Xweda re hazir bike. Ev tehdîd heqê tu gunahî de nehatiye kirin. Ji ber wî ya wê ez ê bi faîz bi qirêdî bikişim, xanî ji xwe bikirim, erebeyê bikirim, nizam ersê bikirim, ev fetwa tune. Yanî hinkî ji binî çengê xwe fetwa dan vane ku ji Xweda natirsin, ew fetwa metwa wisa tune. Lakîn rêyê helal hene. Te herî mesela van banqay ku mesela qatilin banqalar herî mesela ya ê dinî jî eynî fayî banqay faîzî jî kusa qebûl bikin ew em xanî kî xwe ya erebekî diye ya ersekî diye dibê 100 milyar dibê 200 milyar 300 milyar win pêşin ji ma bistînin û bi salkî bi du sal bi sê salî çend sala yani li hev kirin û bi ev qa Bifroşe min û tê çiqa karaxbavî serî. Ku ez ê ev qa karaxbavî min serî wextê li hev kirin ev ya bey e. A li Swîsrê ev ya helal e. Ama erebe 100 milyar bikişîne. 100 milyar bikişîne û bi 130 milyarî faîz ev ya faîze heram e. Lakîn mesela wexta ku bi 100 milyarî here mesela bije banqe bê tamam bi 140 milyarî tê bi çend sala bidî min ev ya ticaret e caiz yani. Ew ji ku mal distîne difiroşe wî. Sida dedi ki mezarlıktaki ağaçların meyvesini eve getirmek nasıldır? Şimdi e, mezardaki ağaçların meyveleri yahut camilerin havlularındaki meyve, ağaçların meyveleri yahut okuldaki yahut yol üstündeki Kam, kamuya ait şeyler. Yani böyle umum ağaçlar onun meyvelerinden insan karnını doyurabilir. Ama eve getirmez. Ama eğer bir ağaç bilse ki yani kimse götürmüyor, yani beyhude böyle yerde gidecek, o zaman Caizdir. getirebilir yani. Mülkiyeti varsa söylüyor. Mülkiyet, mülkiyetin Birisi sahibi onun mülkiyeti izni olmadan getiremez. insan bir tane de yemez yani. Yani adam kendi mezarlığının yanında Hatta meyve bazı mesela ağaçlar yollar üzerinde meyveleri ha yolun üzerinde düşüyor. Adam diyor güz hakkı, güz hakkı diye İslam'da yoktur yani. Öyle bir şey yok. Mülkiyet var orada. E, mülkiyet sahibi vardır. Onun izni olmadan kimse şey edemez yani. Belê. Sedat saz lêxistina wî di daweta de di wekî dina de gelo çawa ye? Ana saz tabii ew jî meselekî îxtilafî ye. Yani cumhurê gotiye saz heram e. Yani heta di heqê saz de mesela e, e, İbn Hazmê Zahirî dibê te hedîskî ku di heqê saz mistaqil olarak bêje heram e tune yek hedîskî heye ew jî merfû nîne nagije pêxember. Ama mesela saz ku pîrek û mêr nav hev dabin. Saz ku bi îçkî re bêgirtin evan hedîs heqî da pir in. Heta Pêxember aleyhissalatu vesselam dibe di axirê zeman de wê pîrek Tirkiya bêjin. Ew ê mêr jî ji wan re li sazax in. Dibê ew ê radibin, razên serê sibê radibin ku wan bûne domuz û bûne meymûn. Heta pirî alima dibên hedîsa pêxember e. Û ana em dêrin bi hezara va sedsal e belkî ewa çêdibe yek nebiye domuz yek nebiye meymûn. Ca hinkî alim dibê dibe ku yanî menen dibin domuz û meymûn dibe jî yanî ku ew carkî du cara çêbibe ku jî daîm çêbibe ez xwe îmtîhan radibe. Ti kes wî sazî naxe. Serê dehte maşallah hem serê meselê bisekin bigirim dîsa em ê dewam bikin serê ya. Ji Diyarbekir kerem ku em xêr hatin. Diyarbekir. Alo. Kerem ke. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Bi xêr selamet inşallah. Sorî ki me xala sebeb pirsa. Belê. Birê me korona bûbû îca yanî viyan ne der re îstik lê dikeve. Îstikê nasekine. Koronayê normal e. Erê. Û îstik lê xalê sebeb re zêr dua bike belkî derman wî zan bibe ji xêra bira bê. Yanî qirpik lê dikevnê. E qirpika. Îca ji ber pir rehesiz be. Kamê sîda pirsî inşallah. E bira dua bike xêra. Emanetê Xwedê Xwedê şifa xêrê bide. Hûn jî emanetê Xweda Xweda ji razî be Xwedê xêra qebûl bike inşallah. Inşallah. Enteb kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ee, hayırlı akşamlar hocam. Benim iki tane sorum olacaktı. İki tane sorabilir miyim? Buyurun. Hocam şimdi ilk sorum şöyle ki benim bir tanıdığım var ve onun da çocukları var. Ee, o da diyor ki benim çocuklarım hepsi büyük. Namaz kılmaları gerektiğini de biliyorlar. Namaz kılmayı da istiyorlar. Ancak sürekli e, nefislerine yenik düşüp namazlarını kılmıyorlar. Ben onları nasıl ikna edebilirim? Nasıl namaza çağırabilirim? Evet bu bir. Ee, bir de tanıdığım başka bir de şimdi şöyle diyor. Kendisi başkalarının arkasından konuşuyor. Yani gıybet yapıyor. Ancak diyor ki ben onların yüzüne de söyleyebilirim. Bu yüzden arkasından söylesem sıkıntı olmaz. Yani diyor ki mesela ben mesela birinin arkasından kötü bir şey söylüyor. Diyor ki o şöyle şöyle yaptı. Sonra ben diyorum ki neden böyle yaptın? Bu gıybet değil mi? O da diyor ki ben istesem bunu onun yüzüne de söylerim. Ben onu yapabilirim. Bu yüzden arkasından söylemem günah değildir diyor. Böyle Sora- bir şey var mı? Soralım size inşallah. Tamam teşekkürler. Hayırlı Allah'a akşamlar emanet. hocam. Sağ olasın. Size mesela sazem Yani mesela saz İmam-ı Malik û mesela İmam-ı Zahiriye İmam Davud cemaetkî ji Sofiya gotine caiz e ku meriv saz xe digel ûd û yira yira bilûre ûd ev tiriyê Navê Sofiya ye. navê çê qemçoyê dirij û ev ya reya cemaetkî ji eshabiye wekî İbn Umer Abdullah bin Cafer, Abdullah bin Zubeyr, Muawiye, Emer bin As ve geyruhum. Nav sahabiye de gotiye saz wextê nebe pîrek û mêr nav hevda be ne bi îskê re be ne bi tişkê heramê dinê re be bi tenê be ev ya helal e. Heta Rewyanî rîwayet dike ji Qefal gotiye mezhebê Malik û mezhebê Malik bin Enes gotiye ev kilama bi ewka re yanî bi mer kilaman bêje li ber de saz tabii helal e. Ev yanî mezhebê Malikî û Zahiriya ye û ti xîlaf tine li ehlê Medînê ku ûd gotina helal e. Ûd te diye ev ji çi dibî qemçe wî Erê ûd se Ûd e. Û hinkî mezhebê Îmamê Şafiî jî alima jî gotina helal e wexta ku tisê heram pê re tune. Ev delîla van jî gotiye ev axanî kilamê wetenî Te ne ku mesela heqê wetan de ya xwe wext çêtirin herbê ew ka dibêjin ew helal in. Û mesela van kilam ya Mesela ê dibên heram mesela tê pirsa sekinê ê dibên heram jî pirin. Ê ku dibên heram e mesela tabî dibêt hedîske pêxember gotiye ê ku li saz godarî bike anûk. Yani ev gule risas tê helandin di goyî de. Ev hedîs kisaye û hedîs di heqê ê ku pîrek û mêr nav hev da bin. Yaxud berî îçkî de. Heta Îmamê Xezalî rahîmeullah dibê saz yanî sebebek heram e wextê ku heram pê re tine be jî. Mesela pîrek û mêr ne nav hev da bin îçkî tine be jî teswîqa berî îçkiyê ve heye. Dime wê çaxê wisa biye dibê însan wexta ku Yanê li saz dixin, ekser li ber îçkiyê dixwin û li saz dixin. Ê wexta îçkî tune be jî ew teşwîq çêdibe loma heram e. Wisa elet anê lê kîn ana çikî wisa tune kî yekî li saz xe û teşwîqa ber îçkiyê ve çênabe. Yanî ji ber wî hawayî tabî Îbn Hezmê Zahirî Îbn Hezm dibê heta van alimê esrî Îmam Yûsif van jî dibên dibê van dar û bera û van çivîk û Bilbila tev li saz dixin. Yanî wexta di berê de heramî tune be heta Îbnû Abidî mezhebê Îmamê Henîfî tebî alimkî pir mezin e. Dibê her tişt hukimkirina li ser heramiya wî, li ser helaliya wî netîca wî ye. Wextê saz netîca wî fesad be heram e. Wextê netîca wî belkî meselan kê ehlê terîqetê li saz xistine ji bo eşqa wan çêbe heta bikevin cezba. Netîca wî qenc be qenc be. Ana meselan kê nevan îlahiya dibên û di ber saz de dibe teşwîqa vê gençlixê ba li îslamê de. Wextê netîca wî qenc be çima heram be? Ji ber wî ya yanî mutlaq heram e hingî wisa dibêje ne wisa ye yanî. Belê. Sêde ku birêm nexweş bê rehet bîye ku bes sêde jir dua bike û ê de ku qirpik lê dikevine gelo sêde tişkî zane? Duayê qencê Xweda Xweda şifayê bişîne wela ew qirpik pir însan çêdibin geçicî ne. Geçicî. Yanî bira herin doxtora û ê derbas be înşallah. Belê. Sêde ku gedê mezin bûne yanî gedê wan balix bûne û yani li mêj eslê ne li qarşı li mêj li mêj dikin de ji ber ku ma Türkçe sormuştu bu izleyicimiz. Nefislerine yeniliyorlar, namaz kılmıyorlar. Diyor acaba onları nasıl ikna edebiliriz? Şimdi namaz esasen bir insan namazın manasını biliyorsa hayatta namazı terk edemez. Namaz Allah'a bağlılıktır. İnsan günde beş sefer Allah'ın huzuruna gider. Ya Rabbi Halıkım sensin, Rabbim sensin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ben sana ibadet ediyorum, sana kulluk yapıyorum. Bütün dünyevi, uhrevi ne ihtiyaçların varsa ben senden diliyorum. E şimdi bir insan Allah'dan irtibatı kesilse yani tamamen menfiatlerden irtibatı kesilir. O şeytanla, nefsle, cehennemle şey olur. Eğer bir insan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor el farku beynena ve beynehum as salat. Bizimle kafirler arasındaki fark namazdır. Men tereke salaten müteammiden fakat kefere. Herhangi bir insan amdi olarak, kasti olarak namazı terk ederse o kafir oluyor. Hatta mesela tabi İmam-ı Şafii, Hanifi, Maliki diyor yani terk ederse ki inkar ederse. Ama İmam-ı Ahmed bin Hanbel ki en son imammış, İmam-ı Şafii'nin talebesi 1 milyon hadis ezbereymiş İmam-ı Ahmed. Diyor yok hadisin zahiri kim namazı kılabiliyorsa kılmasa o kafirdir. Diyor kafirdir yani. Yani şimdi namazın terk etmesinden bu müçtehid imamları ihtilaf etmiştir. Bazıları kafirdir, bazı kafir olmaz. Ama mesela kafir değildir diyenler mesela İmam-ı Şafii, İmam-ı Malik diyor katl edilir. İmam-ı Şafii diyor bir insan namaz kılmasa namaz kıl ona denilir. Eğer kılmasa öldürülür. İmam-ı Hanifi yanında diyor mesela o zindana atılır. Hapsedilir. Ölünceye kadar ya namazı kılacak ya zindanda ölecek. Yani hiçbir günahın e, mesela şeysi bile yani bir Ağır cezası değil. yoktur. Hatta Abdullah bin Ömer diyor Resulullah zamanında namaz kılmayanlar biz onları münafık biliyorduk. Biliyorduk. Yani zahiren Müslüman, batinen kafirdirler. Hatta mesela tarihte görülmemiş bir insan namaz kılmadığı için öldürülmüş. Çünkü namaz kılmayan bir Müslüman olsa da namaz kılmayanlar yokmuş yani. Yani namaz kılmayan Müslüman yok. Ya Müslüman yoktur yani. Şimdi mesela böyle Yani adada mesela ama- bunları aslında biraz da genç, kendi çevreleriyle temiz insanlarla Şimdi bu gençler namazın manasını bilmiyorlar. Hele bu bu dindar gençlerin sohbetlerine girsinler. Mesela birçok Kendi elhamdülillah namazını memleketlerinde yazdığı insanlar. haftada bir sefer gençler birçok dernekler vardır. Namaz üzerine, oruç üzerine, bu İslami Ahlak yani üzerine. ahlaklar üzerine sohbetler oluyor. Hele birkaç sefer girsinler, eğer namazı başlamadılar, e, bir insan babasından anasından namazı öğrenmezse, öğretmeninden öğrenmiyor, gidip sokakta her pisliği öğreniyor. E nasıl namaz kılacak? Namazın manası ne olduğunu hatta birçok insanlar nauzullah, kim namazla cennete gitmiş? Bu kelime zaten küfürdür yani. Kim namazsız cennete gidebilmiş? Yani namaz birinci bak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor insan öldükten sonra kıyamet gününde ilk olarak namaz Namazdan hesabı sorulacak. ondan sorulur. Sen, sen namaz kıldın mı kılmadın mı? Hatta yani hadiste Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bazı insanların hesabı sorulur namazlarında eksiklik var. Eksiklik var melekler Allah'ın huzuruna gidiyorlar tabi. Onların kurtulmasını istiyorlar. Ya Rabbi ola senin bu kulun namazında eksiklik var biz ne yapalım? Allahu Teala bir merhamet sahibidir, şefkat sahibidir. Arayın, bakın eğer onun sünnetleri de kılmışsa sünnet yani o farzların yerleri sünnetlerle doldurun. Şimdi eğer sünnetlerle doldurursa doldurur, doldurulmazsa Neresi? hiçbir şey namaza kefaret olmaz. Böyle. Namaz, Peygamberimiz diyor bir namaz namaza kadar aralardaki günahlara kefaret oluyor. Lakin hiç bir sevabli bir amel namazın kefareti, kefareti olmaz yani. Size du heb telefonê me ne man bigirin. Diyarbekir kerem ke hûn xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Hocam şöyle bir şey biraz önce hocam Kur'an-ı Kerim'den ve mealinden bahsetti. Mesela Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuz zaman bir harfin 10 sevabı vardır. Doğrudur. Ve zevk de alıyoruz, okuyoruz. Bir de bunun yanında mealini okuduğumuz zaman mealde diyor bir sevabı yoktur, ilimdir. Şimdi biz e, Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz bir şey anlamıyoruz. Arap, Arap değiliz. E, fakat bunun yanında meali okuduğumuz zaman Cenab-ı Allah'ın orada ne dediğini %80'i %90'ı anlıyoruz. E, şimdi biz Fatiha'yı okuyoruz, namaz kılıyoruz. Fakat Fat Arapça bilmediğimiz için Fatiha ne, ne diyor bize, nedir bilmiyoruz. Ama mealini okuduğumuz zaman bunu anlıyoruz. Yani evet. şimdi mealini okuduğumuz zaman bunun bir sevabı yok mu bize? Sadece sevabı var, var. Nasıl diyor? E, bunun için hoca bir daha açıklama yaparsan memnun Seyda, olurum. Seyda'ya soralım inşallah. İnşallah sağ olasın. Allah'a emanet. Evet, sağ ol, saygılar. Sağ ol. Allah razı olsun. Sêrtê kerem ke hûn bi xêr hatin. Sêrt. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Şeva we xweş bî. Xwedê selamet inşallah. Baş in gelo. Hemş Xuda re hûn jî baş in. Xwedê ji we razî be inşallah. Ecmaîn. Pirseka min Seyda hebe. Belê. Vêga mesela di Quranê Kerîm de Quran tedî rehbera me ye. Gerek her tiştên goriya Quranê Kerîm em hereket bikin. Di Quranê Kerîm de basa mezheba nake. Erê. Qet mezheb tune ne. Hedîsê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem sunetê wî de jî mezheb naborin. Lê îro di nav Îslam alemî de nav misilmana de Soruna mezin qewlê yekê gotî qanayan yara mezheb çatışmalarıdır. Yanî di rûyê mezheba de bi hezara gelê misilman perîşan bûne û herb dikin û hewî dêwek dikin. Tabî ev oyna emperyalîsta ye, oyna emperyalîsta ye misilmana îşte tu Henefî, tu Şiî, tu Elewî, tu Sunî wana berdine hebû dî. Û încar rica min ev e Seyda. Acaba çare vî îşî çawa çêbe? Yanî gerek alema îslamê em çawa îqna bikin ku ser mezheba wisa hewidî herb nekin, hewidî neyşînin? Yanî tu dibê gelo îhtiyacî mezheba tune ya jî ka ji bo çi ji bo mezheba hev dikujin? Estağfurullah, estağfurullah ne ku ez wisa dibêjim. Ya ji bo çi ji bo mezheba hev dikujin? Emperyalîst, emperyalîstê dinyayê ji bo misilmana berdine hewidî mezheba dikine hêce. Mesela Dikin alet. tu şiî, Tu Elewî, tu Henefî wana berdine hevûdî. Qetlîameka mezin çêdibe. Îro herba misilmana tev ser mezheba ye. Ka mesela? Car divê em çawa bikin ku ser mezheba ev qetlîam çênebe, ev ök çênebe û misilman wisa hevûdî perîşan nekin. Yanî em vî dixwazin. Ka mesela pirsê înşallah. Emanetê Xwedê bîn di xêr û xweşiyê de. Sida pirsa nêvî ma wê ew qedan bû. Tamam bû. Belê. Sida dedi ki izleyicimiz mesela birileri aleyhinde konuşuyor kadın gıybetini yapıyor arkasına diyor. Valla yüzüne de olsa aynısını söylerim yüzüne de diyor. Acaba bu diyor, bu gıybet değil o zaman. Şimdi arkasında konuşuyor gıybettir. Gıybet Allahu Teala bak diyor la tekulu la yagtab ba'dukum ba'da. Eyyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahi meyten. Birbirinize gıybet etmeyin. Herhangi biriniz birinizin mesela arkadaşınızın etini ölü olarak yemek istiyor musunuz? Hatta kıyamet e, gününde diyor bir insan bir insanı gıybet ederse eğer onun helal etmemişse o bu da yahut mesela e, ona dua etmişse, affu edilmemişse onun cenazesi onun yerine getirilir. A ye, onun etini ye sen ona gıybet etmişsin. Ma onun yanında söylese gıybetten daha fazla onu, ona hakaret ediyor. Ona zulüm ediyor. Şimdi eğer bir insan... Hoşlanmadığı bir şeyse... Yani şimdi bir insan bir kötü bir şey yapıyorsa ona nasihat olarak söylerse bu nasihattir, bu sevaptır. Hatta İmam-ı Şafii rahimallah diyor, bir insan eğer bir insan nasihat ederse onun bir kusuru yüzünden, eğer cemaate ona nasihat ederse ona hakaret eder. Tek olarak bir yerde onu çeker, bak sen böyle bir günahın var, hatan var, o hatanı terk et. Bu nasihat budur. E ben onun yüzünde de söyleyeceğim bu, sen ona hakaret edersin. Eğer şey olsa belki kavga yaparsın, birbirini öldürecek. Yani bu günahı yoktur ki yani sanki sen arkasından konuşsan bu gıybettir. Günahdır ama onun yanında söylesen günah değildir bile bir şey yoktur ki. Yani onu Hem rahatsız, gıybet rahatsız hem edecek her şey hakarettir yani evet. Doğruysa da zaten gıybettir, yalansa zaten iftiradır. E, tabi ashabiler mesela bu gıybet hakkında Peygamberimiz günahı söylüyor. Ashabiler ya Resulallah bazı arkadaşlarımız hakkında bir şey söylüyoruz. E, zaten onda mevcudur. Mesela cimridir cimridir diyoruz. Gerçekler ya kordur falan kor olan ki mesela çirkin olan falan adam peygamber diyor eğer söylediğiniz şeyler yani onda mevcut olsa zaten bu gıybettir. Mevcut olmasa iftiradır. İftiranın günahı O da büyük ayrı. günahlardan daha büyüktür yani. Böyle şeyler. İzleyicimiz dedi ki şeyde az önce dedi ki hani Kur'an e, okunursa elif, lam, mim her bir harfin 10 sevabı hadisi rivayet etti. Tabii ki burada diyor biz hani Kur'an'ı okuyoruz Arapçasını. Kur'an'ı daha doğrusu. Kur'an Arapçası yok. Kur'an'dır zaten. E, anlamıyoruz. Ama diyor biz meali okuyoruz. Yani kısmen de anlıyoruz acaba o metinlerde ne diyor diye anlıyoruz. Diyor acaba burada hani şeyler demiş e, sanki sevabı yok gibi. Ya sevabı yok olur mu? Bak Allahu Teala diyor hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Bilenler bilmeyenler bir olur mu? Bir olmaz. Yani hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor yani ashabiler diyor fadlul alimi alel abdi ke fadli ala edna racul minkum. Alimlerin fazileti alim olmayan yani alim olmayıp da ibadet edenlerin üzerindeki fazileti benim ile sizin en düşük olanlar aralarında ne kadar fark varsa o kadar alimler ile abidler aralarında o kadar fark var. Hatta bir rivayette diyor 14 gecelik ay o küçük yıldızlar arasında ne kadar fark varsa alim ile abid aralarında o kadar fark var. Bu ilimdir. Sen mesela e, maali okuyorsun, alim olursun, Kur'an zaten bir insan bir o ayetlerin manasını bir öğreniyorsun. sefer bir ara bir arkadaş geldi diyor ben Kur'an-ı Kerim'i hep ezberlemişim. Lakin bir ayetin manasını bilmiyorum. E ben dedim sen bir süreyi meal olarak okusaydın, o manasını bilseydin, o süreyi okusaydın daha iyiydi yani. Bir insan Kur'an-ı Kerim'i hepsi ezbere biliyorsa, o manası bilmiyorsa fazla faydası yoktur. Kur'an-ı Kerim niye ezberleniyor? Onun ayetleri hangi ayet, hangi mevzu hakkında olduğunu onu bilmek içindir. E şimdi mesela bir insan Kur'an-ı Kerim'i okuyorsa, o şimdi mealini öğreniyorsa bir hem ilm oluyor hem Kur'an-ı Kerim'i okumak oluyor. Tabi Kur'an-ı Kerim müstakil olarak ashabilerin virdleri var, evradleri. Günde bir cüzü, iki cüzü, üç cüzü bazıları daha fazla okuyorlar. Ondan sonra bu dualar, Resulullah'ın duaları, sabahleyin dua etme, akşam dua etme, tabi Resulullah'ın her mevzu hakkında duaları vardı. O duaları yapıyordular. Yani Kur'an-ı Kerim bir insan bir gün Kur'ansız bir Müslüman kalmaması lazım. Ama ben şimdi Kur'an'ı metinden okumayayım, okumayayım. Sadece mealda okuyayım da o da Kur'an'ın yerine de Oysa geçmiyor. Kur'an yerine geçmiyor. O Kur'an'ı o sevaptan mahrum kalıyor yani. Yani Peygamberimiz bazen e, hatta bir namaz üzerine Bakara, Ali İmran, Sir Nisa bu uzun sureleri bir iki rekat üzerine okumuş. Evet. Yani Kur'ansız insan Onun için kalmaz. mealin sevabı vardır. Tabi. İlmi ola sevabı ama Kur'an sevabı e, değildir. Her şeyin yerinde sevabı ayrı. Zaten e, şeyde malum yani Fatiha'yı okursa bunun yanında hem meale baksa manasını öğrense elbette daha da Yani zevk alır. zaten Fatiha mesela İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in manası ne olduğunu. Ehdina sıratal müstakim Kur'an-ı Kerim. Bilir Yani daha bu zevk alır. Fatiha, Fatiha suresi Kur'an'ın e, firistesidir. Ömür kitaptır. Bütün yani manasını icmalen içinde alıyor yani. Bir insan hem dünya hem ahiret hem ibadet hem Allahu Teala'nın vasıfları hepsi, Hepsi var. Fatiha'da mevcuttur. Onun için manasını Yani bilse şimdi mesela bir kaç insan ha geçenlerde biraz önce bir bacımız sordu. Yani evlatlarımız e, namaza gevşeklik yapıyorlar. İşte namaza gevşeklik bundan dolayıdır. Yani bir insan Fatiha'nın mesela manasını bilmiyorsa, Kur'an'ın manası. mesela rükûa giderse Sübhane Rabbiyel Azim manası bilmiyorsa, secdede Sübhane Rabbiyel Ala manası bilmiyorsa, Ya Rabbi sen bütün kusurlardan, eksiklerden münezzehdir. Sen Rabbsin, sen Halık'sın, sen Rabbimsin. Bana akıl veren, göz veren, dil veren, kulak veren, bu bedendeki kuvveti veren sensin. Ben onun şükrünü yapıyorum. Allahu Teala diyor ve le in şekertum le ezidennekum. Eğer bana şükrederseniz ben nimetlerimi Artırırım. üzerinize artıracağım yani. İşte bir insan bu nimetlerin kıymetini bilmiyorsa Allah'a ibadet etmesi de bilmez yani. Böyle size. Size pirseki em beriya reklamê hatû pirsîn. Got malûm di wextê Pêxember aleyhissalatu vesselam de di Quranê de mezheb tun. Piştî wî got rastî ez ne li qarşî mezheba nakim çima mezheb hene. Dibê hebûna mezheba çima dibe sebebê kuştina Mislimana ku hev hevdu dikujin. Em bê şîî, sunnî werhasil wekî DAIŞ û za selefî û za çi û çi. Werhasil di nav Misliman de Misliman xwe bi xwe hevdu dikujin. Wele ku ne mezheb be jî. Carna sebeb mezheb in, carna tiştên din ane, menfîetên din ane. Dibê gelo ji bo rakirina vê kuştina nav Mislimana lazim e çi bê kirin? Ana tu zanî mezheb zarûrî ne, mecbûrî ne. Wextê pêxember li heyatê bîye, tu îhtiyacê sahabiya çêdibû tu pêxember dipirsî. Pêxemberî cewaba wan da. Heta carna pêxember digot wela ez nizanim. Kabra Cebraîl were jê pirsim. Cebraîl dipirsî digot wela ez jî nizanim ka ez hem ji Xweda bipirsim. Ê îro ne pêxember em dibînin, ne Cebraîl dibînin, ne em Xweda dibînin. Îja ji berî tu pêxemberê me wefat kir nekir mezheb derketin. Di mehna hinkî ayete de hinkî hedîsa de îxtilaf çêbû. Îxtilaf di çekirdega İslamê de çênebiye. Mihemed Ebû Zehra dibê binê re ana li mêja sibê du rik'ete kesê îxtilaf kiriye nekirine. Rojê pênc wext li mêja kesê îxtilaf nekiriye. Ê ku bike xwe kafir e ji dîn dertê. Mesela erkanê li mêjê de kesê îxtilaf nekiriye. Destê xwe bilind kî ya nekî. Tu bilind kî jî dibe nekî jî dibe. Serê xwe ki şil bikî ya jî serê xwe hindikî şil bikî tev şil bikî ya xwe destê xwe bigirî pêçiya xwe bilind. Ewla ewla mesela tê temaşe min. Ev ya a mezheb ji xwe ev in. Ji vana pê va mezheb tune. Ev ya got tamam got vê dibê gere mezhebe bin. Van tişta bikin sebeb û hevdu bikujin. Ana ji cehaletê kuştin çênebîye di mezheba de. Ana van Daeş meeş wan ne mezheb in. Vê me tê tekfîr dikin, vê wan kafir wan dikujin. Mesela Îmamê Şafî li Bexdayê bîye. Li Bexdayê radiber çe Misrê. Tabi Îmamê Şafî ji Xezzayê bîye. Ku li çe Misrê miletê wê de tev Malikî bûne. Ku li çe Misrê Îmamê Şafî mezhebê xwe li wê neşir dike. Pirî wan de îca dibin Şafî. Îca ku dibin Şafî dibê hinka diçûn secdê nîv saet li Îmamê Şafî beddua dikirin, nifrat dikirin. Doha mezheb qetan. Ev ya yanlış yanê. Ana Îmamê Şafî bi xwe dibê, Mesela men qellede alimen leqiyallahe salimen. Elhamdülillah ana vê camîa me, me mezheba vê ewkê rakiriye. Ji me re mezhebê Îmamê Şafî çawa ye? Ê Îmamê Henîfî jî eynî wisa ye. Îmamê Ehmed û Hemel û Malik ê dinê van mujtehidê muteber. Ji me re hê ferq tune. Em emel bi gurişa kîja îmamî bikin em zanin ku em rehet diçin huzûra Xweda. Ehlê qiblê tekfîr nakin. Mezheb kirine dîn. Vê mezheb eyn çawa dîn ana mesela Şîa de wisa ye. Şîa dibên kesê ku ne Şîî be ne Misliman e. Ev ya cehalet e. Ev nezantiye mesela. Ana yekî mesela di nav îfrat û tefrît nav mezheb de çêbe Henîfî, Hembelî, Malikî nav cahila de çêbiye. Alim kî wisa bike ev yanê cahiltiye yanê. Sêde lazim e ji xwe ev mêzekirin jî tedî ehlê qibrê li gora îtîqada me wa camîê jî tekfîr nayê kirin. Tekfîr nayê kirin yanî nayê jî kirin lakî mesela di vir de wezîfa alim e ev Îfrata di mezheba de gere terk bikin. Binê pêxember Mezheb nekin dîn. Gere nekin dîn yani mezheb görüşün yani Yorumun. Yorumun yani mezheb ne Tefsirin. temeli din. Ustad Bediüzzaman Rahman Xweda lê be dibê mezheb gere wasite be meriv bike mebgîze Qur'anê bi xwe yê mezheb. Ne ku ve dîwar kî hesin keve nabêne meriv Qur'anê. Hinkî însanan mezhebê xwe ji xwe dîn hîsab dikin. İmamê Henîfî de wa wa gotiye Xwedê ji wan razî. O zaman teassuba Henîfiye ji pir. Mezhebê yanî mensibê mezhebê İmamê Henîfî ji bo rehma Xweda lê be mezhebê ewil bûye. Pirsa de teassubê însanê ne alim cahil hetan kî alimê wan jî. Yanî mesela teassub ana mezheb İmamê Henîfî dibe yekî ku delîla min nizan be heram e li serê ku bi qewlê min emel bike. Ti kes wekî İmamê Henîfî rehîmeullah ku teqlîda di mezheba de ku li serê sekine delîlê yîn bikin. Êdî delîla bigerît, lê wela va delîla Îmamê Ehmed yê Îmamê Henîfî xwedî tê. Îmamê Henîfî rehma Xweda lê be îlk mezhebêk teşkîl kir ji bo ku ew. Telefonê me hene sê dixwazî wan bigirin. Tamam ta ew belkî serê meseleyekî dirêj be. Ji Batmanê her du temaşevanê me ê yekemîn Kerem Kemo bi xêr hatin. Batman. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Kerem ke. Seyda her ikinize de e, canı gönülden selamlarımı iletiyorum. Aleyküm selam buyurun. Alo. Buyurun sesinizi alıyorum buyurun. Seydam e, size zahmet olmasa e, benim için önemli beş tane sorun var e, size iletmem gereken. Beş tane. Evet. Kısa kısa alayım buyurun. Tamam. Şimdi iş yerinde e, iftira ve e, tarih Sesin olarak... biraz bazen uzaklaşıyor bazen yakınlaşıyor. Telefonu yakınlaştırsanız. Seydam şimdi ha. iş yerinde iftira ve tahrik. e, olaylarına maruz kalırsak ne yapmalıyız? Bu bir. İkincisi, namazın ilk rekatında Fatiha'dan önce hangi e, sureyi veya hangi e, dinen sakıncası olmayan bir dua okursak e, Fatiha'dan önce değil mi? Fatiha'dan önce ilk rekatta. Tamam. Sonra üçüncü soruma gelince şimdi yanlışım yoksa peygamberlerin çoğu aleyhissalatü vesselam e, Doğu veya Orta Doğu'da işte e, Orta Doğu evet. e, yani böyle zahir etmiş e, Evet. peygamberlik gelmiş. E, bunların sebebini öğrenebilir miyim? Bir de son sorum e, Ashab-ı Kehf'in mezarı mesela nerededir? Bir sürü kaynaktan araştırdım mesela. Sağlıklı bir bilgiye ulaşamadım. Acaba bu konuda yardımcı olabilecek misiniz? Soralım Seyda inşallah. Bir de son bir sorum daha olabilir mi? Sonu da alalım. Şimdi çevremde veya tanıdık tanımadık e, bir sürü arkadaşlarımız ya da e, insanlarla karşılaşıyoruz. Kötü alışkanlıkları olan. Bunları vazgeçirmek için elimizden gelen bir şey var mı? Bunun için ne yapabiliriz? E, s- teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah'a Seyda'ya emanet. da çok çok selamlarımı iletiyorum. Aleyküm selam. Allah razı olsun. Cara gidiş Batmanı. Kerem kem bixêr hatin. Batman. Taban şevanê me Batmanê ne ne amade ye. Tamam. Belê Seyda Kerem ke. Böyle yani İmam-ı Hanifi rahimallah ilk ilk mezhep teşkil kir İmam-ı Hanifi bu. Hatta İmam-ı Şafii de bir emtev de fıkhı da aile neci İmam-ı Hanifi ra. Çünkü ilk olarak bir mezhep teşkili iştihat kir. Lakin zamanı İmam-ı Hanifi de bu hadis nat ve tedvin kirin. Dedi Bukhari, Müslim kişi hadis kişi zayıfe kişi sahihe. İmam-ı Hanifi pri bi kıyas etkir. O mesela ki hadise hatta digom zambiya bi hadis sahih min pê fetwa bida. Ji ber wî hewa İmamê Hanîfî hinkî pir ziyade muxalifî cumhurî çiye. O digel wî hewa jî İmamê Hanîfî yanî ji bo ku ilk mezheb teşkil kiriye wesfa mezin jê re heye. Yani van mezheba wextê ku çê kirine. Yani sebeb mesela bu kırtasi gere sebebin mezheb ne sebebi firaqi. Gere ne be Nizai. sebebi ittifakı be. Gere sebebi- Mesela du mezhebi İmam-ı Hanifi'de İmam-ı Malik hatiye. İmam-ı Malik tabi muvatta çekire û daha hinkî dişa ew kiriye. Di du İmam-ı Malik de İmam-ı Şafii. İmam-ı Şafii neh sal be İmam-ı Malik xwendiye. Muvatta İmam-ı Malik ezbere kiriye û tabi wî daha fazla ji ilmê wan jî îstîfade kiriye û daha fazla hatta İmam-ı Ahmed feqî İmam-ı Şafii biye dibe yekî ku rêzkî Erebî binivîsîne îla paya İmam-ı Şafii tê de heye. Û wextê min usûl fiqha İmam-ı Şafii xwendiye em gotiye li ser riyê erdê alimkî ewa tinin yanî. O du de İmam-ı Ahmed hatiye. İmam-ı Ahmed feqî İmam-ı Şafii biye. Belê her kesê muxalefete sêdayê xwe kiriye milyon kî hedîs ezbere biye. Kes jî kes ya nebiye mancana İmam-ı Ahmed hem sê gurşî yone yek wek İmam-ı Şafii dibêje yek wek İmam-ı Hanifi yek wek İmam-ı Malik dibêje. Yani ji muxalefeta hev jî nekirine. O riayeta hev jî kirine İmam-ı Şafii di piştî wefata İmam-ı Hanifi de çel ber mezhebî li mêj kiriye ji bo hurmetê qunûtê nexwendiye. Hey İmam-ı Hanifi de qunût ne İmam-ı Neyz bên tin tek İmam-ı Şafii û mesela mezhebê wan ana em Şafii ne jî mezhebê wan mesela qunûtê de daha sahih e yani. İca dibire gere meriv neket teassub. Ana mesela ku ez bûma wextê nazîlekî tine ye me qunûtê nedixwend. Êm nexwînin nav ewama da biye ade ê meriv belkî li meriv xwin û meriv camiye de. Yani gere mezheb nebe sebebi Yani mezheb teassubê. nebe sebebi tefrîqê, mezhebe sebebi wehdetê lakin tabi li ser van mezheba çiqa arasman bê kirin heq dertê dervanê. Îro elhamdülillah mesela bi tûn hadîsê pêxember kîja sahîhe, kîja hesene, kîja zayîfe tevvekî ser belû kirine hê jî serê xebatê kirin. Ji ber wî hawayî Xuda me emrê me dike atî Allah ve atî Rasûle. İta'a Xuda so emrê Xuda di Qur'anê de ne. İta'a pêxember di van hedîsa de ne. Tabi îca hinkî minafiq û fasiq û facir hedîsê bi ver bi derew kirin nav hedîsa elhamdülillah ulemayê İslamê ji ewelî İslamê heta ne dixebitin hedîsê zayîf û keys daîf tevvekî derxistine. Ana tabi hinkî fasiq û facir rabûne ji xwe înkara hedîsê tev dikin. Ê ku înkara hedîsê rake ew ê Qur'anê Qur'anê jî radike. Hedefa Ew yê. yarkê bi Qur'anê radike ne ku bi hedîsê bi tenê. Söz deh telefonê me ne? İca ji ber wî hevananî mezheb ev in heqeta mezheb ew e yani açıklama Qur'anê û hedîsa pêxember. Belê îctihadin aynı zamanda û qiyasın. Seyda deh ji Adiyamanê. Kerem ke hûn xêr hatin. Semsûr Adiyaman. Alo. Belê. Ha, Ben Türkçe söylemek Buyurun istiyorum da. buyurun. Ha. İyi akşamlar hocamıza selam söylüyorum. Allah razı olsun. 20 yıldan fazla oldu. Biz Hicaz'a gittik de. E, o zaman e, öğleden sonra birinci şeytanı e, e, taşladık. Onun için ben bir tereddüt ediyorum. O nasıl olacak acaba? Yani öyle birinci gün için diyorsun. Ha, birinci gün için işte şeytan aslında e, öğleden önce taşlanması lazım. Siz Biz öğleden sonra. sonra taşladık. Bir de e, dizlerim olmuyor. Nasıl e, yani oturarak bu namaz, namaz kılayım, nasıl kılayım? Ben zaten oturarak kılıyorum da nasıl yapmam lazım? Tamam. Ee, var mı başka sorunuz? Tamam. Allah'a emanet. Allah yardımcınız olsun. Allah razı olsun. İyi akşamlar. Allah razı olsun. Diyarbakır Kerem Kemal bixêr hatin. Alo. Kerem kin. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Dixwazim Seyda Mele Enwer re xeber dim. Belê Kerem kê. Soriya me ewil em Kur'anê tecwîdî naxweynin. Divê xêra wî tune. Ev bû yek. Divê xêra wî tune bira wî ji me re bê me berê xwendiye. Belê. Û bi saxî eva bi diya jî bi saxî dixwazim îsqata xwe bidim meriv çeway dide. Îsqat. Ka min sêda pirsî înşallah. Başka pirsî we hene? Xitma sala we û yûktincê jî xitma sala ji çend însanan re çêdibe. Em ji xwe dê bavê xwe dixwînin meselen tîsa me tehze Resulullah teşrîk. Yani xitma salê. Dixwîne çend heba dixwîne. Me de kar çend heba bixwîne were xitmekî teslîm çend heba bike. Ev sale wextê. Tamam. Wekî da pirsê we mane? Wallahi ew min got van her Tamam emanetê Xwedê em ê sêda pirsî inşallah. Mesela qezayê me hebin tune bin em yanî em zanin ku her hene. Mam çûne hecê jî çûne umrê jî divê ku me her her hec û umrê bê meriv kare sunneta bike. Û îdem ana sunneta dikin nizan qezayê me mane nemane em li wê gorê sunneta dikin. Ka çiyê hecê ka em ê sêda pirsî inşallah. Emanetê Xwedê bê di xêr û xweşiyê de. Ev jî temaşevanê me yê dawî bû ê îşev. Sîda van pirsa nêzîk 19 hev pirsê me hene û heft heşt hev deqê me mane. Birincisi dedi yani bir iş yerinde, bir toplumda bize iftira ve hakaret yapılırsa bizim tavrımız ne olması gerekir? Evet, tavrımız onlara nasihat etmeliydi. Eğer evet. orada mesela sorumlular varsa sorumluya söyleyin. Mesela bu niye bize hakaret ediyor, niye iftira ediyor? Yani orada mesela onun izalesi nasıl olsa onlar biliyor. O yolları biliyor. Biz bilmiyoruz mesela burada nasıl bir şekilde mesela onları hidayeti için çalışsalar. İslahi için yapılacak ne varsa onu, bir şey onu yapsınlar. En iyisi odur yani. Sen dedi Fatiha'dan önce okunacak bir dua var mı? Birinci Şimdi, rekatta. E, birinci rekatta evet. Fatiha'dan önce. Niyetten sonra. E, Veccehtu vecihe var İmam-ı Şafii mezhebinde. Hanefilerde. İmam-ı Hanefilerde Subhaneke var. Hatta başka bir dua var. Allahümme ba'id beyni beyne hataya kema ba'de bil meşri vel mağribi. Üç tane dualar var. Hatta İmam Yusuf diyor insan bu üç tane duayı da okuyorsa iyidir. Ben şahsen mesela cemaatle kılsam ben İmam-ı Hanifi Subhaneke'yi okuyorum. Çünkü kıssadır. Eğer ben vecehtu okusam çok uzundur. Ben imama yetişmiyorum. Subhaneke yani okuyorum. Yani daha şey kısa oluyor. Kısadır. Yani ondan dolayı bu, yani bu, bu dualardan birisi Hanefi Şafii'ye göre bu dualardan birilerini okusun. Vecehtu ya Subhaneke yahud Allahümme ba'id beyni beyni. Böyle Seyda. Sen dedi ki e, hani peygamberler diyor bizim bildiğimiz kadarıyla Orta Doğu'ya gelmiş. Evet. Yani bu coğrafyaya. Diyor acaba hikmeti var mı? Şimdi şeyde bir hikmet yoktur ama Üstad Bediüzzaman bir hikmet söylüyor. Niye mesela Orta Doğu'da peygamberler gelmişler. O Avrupa'da hakim, hükümranlar falan gelmişler. Bir hikmeti söylüyor da tabii Üstad'ın görüşüdür. Yani mesela şu da yok yani her topluma bir peygamber gelmemiş mi? Şimdi ve lekad ba'asa fi kulli ümmetin rasulen en ya'budullaha ve yectenibe tağute. Allahu Teala diyor bütün toplumlara her ümmetlere peygamber göndermiş ki en ya'budullaha Allah'a ibadet ve yectenibe tağute tağut zalimlerden uzak kalın. Lakin tabi peygamberimiz bütün yeryüzündeki insanlara o tamam Seyda. Evet, bir, hani bu ayetten bütün toplumlara gelmişse Avrupa'ya da peygamber gelmemiştir Gelmişler yani. Mesela Belki isimleri Kur'an'da geçmiyor. Tebliğ onlara gitmiş yani. Böyle evet. amel edin. Tebliğ et mesela peygamberimiz bütün dünyaya Yani belki yani büyük peygamberler isimleri geçen peygamberler Orta Doğu'dan geçiyor Kur'an-ı evet. Kerim'de ama çok peygamber gelmiş. Şimdi e, binlerce hatta 124 bin bir zayıf bir rivayet var. Evet. 124 bin peygamberler gelmiş. Hatta benim İsrail peygamberleri mesela Hazreti Musa zamanında. Öyle köylerde. Yani bazı nasıl şimdi her bir köyde bir alim var. Öyle. O zaman da bir köyde bir peygamber. peygamber. Ya heta bazı peygamberler tek evi için, hanımı için, çocukları için Gelmiş. göndermiş. Nebi. Yani e, tebliğle evvel olunmamış. E, nebidir onlar. Tabi burada da bu ben şahsen pek bunu inanmıyorum. Mesela bazı peygamberler gelmişler tebliğle emir olunmamış. Peygamber olup da tebliğle emir olunmamışsa bu olmaz yani. Bir alim Ona yani. bir kitap gitse gelmiş. Yani Var olan kitap gelmemiş peygamberin ola, şeyini. lakin illa tebliğ var yani. Her bir peygamber Allahu Teala diyor ve ve kad ba'asna fi kulli ümmetin rasule en ya'budullaha ve yectenibu tağut. Emirdir. Bütün ümmetlere mesela peygamber göndermişiz. Ne söylemişler onlara? Allah'a ibadet edin, tağut zalimlerden uzak kalın. O zaman şey, bütün, bütün toplumlara gelmiştir. O zaman Yani geçmiş hiçbir bütün kavim, bir toplumlara millet peygambersiz kalmamış. Hatta Allahu Teala diyor ve ma kunna muazzibine hatta neb'ase rasula. Evet. Bize herhangi bir kavme peygamber göndermezsek onu azaplandırmayacağız kıyamet gününde. Evet. Evet. Size dedi Ashab-ül Kehf acaba yeri belli midir? Şimdi as-sah olan görüş tefsirlere göre Tarsus'tadirler yani. Tarsus'u gösteriyorlar. Efsüs yani Arapçada diyor Efsüs. Yani orası gösteriliyor, o benziyor. Güçlü Onun olan yerlerine. görüş odur. Evet. Ama Lice'de de diyorlar vardır. Yani birkaç Başka- yerlere Ördün'de de bizim diyorlar o vardır. Dinimizle alakası bir şey yoktur. Yok, tarihi yani bir şey. Şimdi Hazreti İbrahim Urfa'da mı ateşe atılmış yahut Babil'de. Yani asah olan kitaplara, tefsirlere göre Babil'deymiş. Ama tabii biz, e, Urfa çok şey diyorlar. Daha meşhur olmuş. Yani o Allah'ın e, şeydi yani. Orada dinimizin- artık maddi kaynaklara bakılır, şey Evet, verilir. yani bu şey. tarihlere Yani şeylere. Kur'an'da böyle şu yani mekan diye. muhakkak bu tespit edilmez illa nerededir. E, O kesinlik O olmaz. kesin olmaz yani. Sen diyor kötü alışkanlık olan böyle arkadaşlarımız, çevremiz vardır. Onlara karşı tavrımız ne olmalıdır? Valla şimdi mesela Peygamber aleyhisselatü Caydırmak için ne yapmalıyız? Şimdi Peygamber diyor el meru ala dini halili fel yanzur ahadukum men yuhalil. Her insan kendinin arkadaşının dini, görüşü, ahlaki üzerinedir. Siz tefekkür edin kiminle arkadaşlık yapıyorsunuz. Sen kötü bir insanla arkadaşlık yaparsan onun kötü ahlaklarını alırsın. Eğer iyi insanlarla arkadaşlık yaparsan onların ahlaklarını. Hatta Peygamber Aleyhisselam diyor iyi insanlarla arkadaşlık yapmak miski satan yani amberi satan Evet. e, kişilerle Kokusundan arkadaşlık yapmak istifade. gibidir. Ama mesela kötü insanlarla arkadaşlık yapmak sanki demirciye mesela Evet, arkadaşlık şey- yapmış gibi bir gün onun elbiseleri yakılır. Yani ne kadar insan iyi insanlarla arkadaşlık yapsa o kadar Ama caydırabilecekse emri bil maruf yapsın. Emri maruf ne bilmez nasihat etmelidir. Niye? Eddinu en nasihatu, eddinu en nasihatu, eddinu en nasihat Peygamberimiz. Din nasihattir, din nasihattir, din nasihat. Ashablara kime nasihat? Allah'dan, peygamberlerden, imamlardan, Müminlerden. yani şimdi müminlerden. Onların mesela Allah'ın emri nedir, peygamberin emri üzerimize nedir? Mesela bu ashabiler ne yapmışsa, nasıl peygambere itaat etmişse biz ne olmalıdır? Allahu Teala niye bizi dünyaya getirmiş? O bizi Yani burada nereye götürür? Size vaktimiz yok. Kötülüğüne de ses çıkarma, ses, sessiz kalmaması gerekir. En az Tabii. oradan uzaklaşsın. Yani bir insan mesela kudilere eğer bir emir edemezse oradan uzaklaşsın. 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 Size de dedi 20 yıl önce ben hacca gitmişim. Ee, şeytan taşlanmayı Mina'ya öğleden sonra birinci gün gitmişim. Acaba bunun bir şeyi var mı? Şimdi bir şey olmaz. Yani birinci günde öğleden öncedir. Öbür günlerde öğleden sonradır. Evet. Orada da ihtilaf var. Bazı imamlar öğleden öncedir de olur. Fetvası vardır, O o yüzden zaman- bir şey olmaz yani. Akşama kadar hatta sabaha kadar da taslarsa bir şey olmaz. Tamam. Size diyor dizim e, e, bükemiyorum. Namaz nasıl kılayım? Dizini bükemiyor. E Şimdi bükemezse mesela nasıl kılabiliyorsa o şekil kılsın. Evet. Secdeye eğer varabiliyorsa Secdeye varacak. Secde mühimdir e, şeyde namazda. Eğer secde edemezse mesela bütün namazını ayakta kılabilir. Böylesi. Eğer mesela oturarak kılamazsa. Yani imkanı nasıl olsa o şekilde, şekilde Allah-u Teala kılsın. teklif ediyor. Size go tecvidi gotiye e Kur'an'ı ne koyun hayra ötüne gel o çıkıyor hey ötüne. Şimdi tecvid başka ya. Kur'an'ın sahih, sıhhatle okuması başkadır. Böyle. Türk Kurmancı Mesela Kur'an ana tecvid mesela iddigame Madde. mesela madde e, tabiiye madde Gunnaye. e, ahir ban tecvid meci evyen ne vacibe. Böyle. Yani tabi e, tecvid etme vacibe ev vacibe yani e, Kıraiye. tecvidi ne vacibe şer'iye. Şer'iye. Lakin Kur'an sahih okumak yani o ayrı. Mesela şeddeki necdine harf ki kim Evet. yani ama Kur'an da galat. Ama hayra hey. Ahiravi yani okey vakti Ana ana bu Kur'an'a bir tecvidci hayra hey. Kur'an'a bir tecvid khiravi lakin Kur'an'a galat Evet, khiravi. yanlış xwendin khiravî tune. Bəli. Mesela satib sinê bixwîne, sinê satib bixwîne. Sê. Peltek nexwîne gere mexrecê herfa derxe. Belê sîfetê wan dergeş kene. Heta îmkan ve gere mexreca derxe. Sat qalin de sîn zirave thê peltek e. Belê. Ben sê mexrecê wan nêzî hevir. Sêde wextê me qediye. Lakîn gere van sahîh. Belê mixatebe. Xêr jî te bira qet tecwîdê nexwîne. Belê. Sêde go îsqat mere sax be bide dibe. Ana îsqat ku hebe ez xwe gere bi saxî bide. Piştî mirinê îsqat dayî nebiya tişkî wisa tune di Îslamê de. Belê. Mesela îsqat kefaretê rojê ê sonda ye. Kefaretê rojê sonda xwe pêxemerê me de û min saxî loqmeqî bidin Xwedê Teala bi sedê ê piştî mirinê qebûl dike. Belê. Sêde go dewra salê mere kare teslîmî çend hebî insana bike. Kayî temamî ümmeta pêxemer bikî. Yani bi eqrebayê xwe re aniha vê roj roniya vê lambaya em ya du hewlerê 20 hewlerê. Jê îstifade dikin. Sêde go yek got bê yek here hecî umrê dedî qezayî namîne. Dibê gelo û salî kisa tune. Gerek qezayê hebin îla gerek qezayê xwe bike li gorî her çar îmama jî. Tabî hinkî dibên li mêjê ku emdî însan terk kiribe qezayê tune. Ew ayrî mesela düşüncekî ye, delîlê wan jî hene. Lakîn li gorî van her çar mezheba jî mesela yekî ku qezayê bin gerek qezayê xwe. Heta qelbî rûn qezayê qediye. Yani mesela ku qelbî rûn qezayê xwe lakin çima hecê gunayê min tebe efû kirine tişkî wisa tune. Tu sed hecî bikî wextê heqê xelqê li ba te be efû nabe. Ew ya di cihê xwe dimîne. Seyda malal te ava Xwedê ji te razî be înşallah. Xwedê ji razî be ecmaîn. Temaşevanê hêja em îşev hatin daye bernama xwe heya heftîkî di navbîn di xêr û xweşiyê de em we û xwe dispên Rebbê Alemê Xwedayê Teala Esselamu Aleykum we Rahmetullahi we Berekatuh.